أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. Selam û rehma Xwedê li ser we, li ser ehlê we, li ser malbata we ve gelê birayê ezîz, hevalê bi rûmet. Hûn tevayî bi xêr û serçava re hatin. Îro dîsa bernama Doktor Şêx Murşîd El Xeznewî ku ez jî dixwazim sadece alîkarî bidim wî. Em di xizmeta we de nin ku em ê jê sewal bikin, Şêx bi îzna Xwedê wê ji me re heqîqeta fêm kirî îzah bike û me pê bide fêrkirin ku em jî rêya rast bivînin. Ji bo wî em dîsa li hember werin û hûn jî bi wê awayê kîjan zimanê dibe bila bibe, sewalê ku bi rastî jî ilmê, heqîqetê, exlaqê, terbiyeyê ku fêrê we dike, wan sewalê xwe binivîsînin û em bi hev re ji şêx bikin, înşallahu teala ew ê wî heqîqeta fêm kirî ew ê fêrê me bike ku em ê bûya we giş bi hev re li ser rêkê rast, li ser rêkî baş bijîn. Şêxê min tu bi xêr hatî ser sera ser çavê min re hatî dîsa bernama te yê lê ez Gelek spas. Gelek spas Mala Yusuf Xwedê ji te razî be înşallah. Silav bo te, silav bo heme dost û hevalên ku li benda me ne her hefteyane di Ihya TV de. Em hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku em dikaribin hinekî em erk û wacîbatên ku dikevine ser pişta me de em bêguman zehmetî ye ku em bi heme erkî rabin lê bi miqdarê ku qewet me heye, bi miqdarê ku ji me were înşallah em ê di xizmeta dost û hevala de bin. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku tewfîqa me û cemaetê hemikî bide înşallah. Ev xeleka me ku roja duşembê ye, ev ji ber ku tên me bîra dost û hevala, ji ber ku em di wextê dersa de em nikarin bersiva bidin. Gelek cara dost û heval ne me di wextê dersa de pêrsaj me dikin. Em mecbûr in li ser pirsê wan re biqevêzin, em guh nedine pirsa ji bo xatirê ku em îltîzamê bikin wî menhecê ku em dersê pê didin. Yanî heger ez bim pirtûka eqîdê ye Seydayê Ehmedê Xanî bê, heger Seydayê Şafiî bê, Seydayê Mela Mustefa bê, Seydayê Mela Ebdisselam bê, Seydayê Mela Reşad bê, wextê ku dersa didin ji bo xatirê ku îltîzamê bi wî menhecê pirtûka ku di nav destê wa de ye jê dernekevin ji ber ku gelek cara pirsê me yanî ne girêdayî babeta ne ji ber wê yekê Me hewl da û dost û hevala ew erk xistine sukura min de ku her roja duşembê înşallah em hewl didin ku em di huzûra we de bin ku em bersiva hin pirsê we ku em karibin bidin înşallah. Kerem ke Seydayê Mela Yûsif. Şêrê min ez ji destpêkê aha sewal bikim heya ku em sewalê xwe yê dinê bipirsin. Niha ku wexta me qala Îslamê û hukmê kir an jî wexta me got Şêxê min ka ev ya bi çi awayê em dikarin viya fêm bikin an bi vî çi awayê musade wî heye bi çi awayê qedexe wî heye. Yanî vî heqîqeta hanê ku ew fiqh û ew rêya nîşan dayê û delîl û îspatê wî bi çi awayê tu dikarî ji me re aha bi kurtî xêra îmana xwe wî da dest pê bikî. Lewra sewala min ji bo çi vî. sewalê ji te dikim hevalê ku ji me sewala dikin yanî Doktor Şêx Murşîd El Xeznewî îspata wî çi ye delîlê wî çi ye fêmkirina wî çi ye bi çi awayî dixwaze me bide fêrkirin ji bo wî ez wî sewalê dikim eger ku tu wî ji me re aha bi kurtayî bersiv bide Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te razî be Mela Yûsif. Bêguman ev pirsa te pirsekî mezin e, pirsekî dûvdirêjî hev e û me bersiva wêna jî gelek jî cara jî daye. Yanî hem di bernameyê xwe yê ku em pirs û bersivê de gelek cara me bersiva wêna daye û eger li bîra dost û hevala bê jî di meha Remezana pîroz de Min di bernameyê ku min çêkiribû dîtinek dî de min meselê fiqhê û çawa mesela fiqh tê û çawa mesela fêhmkirinê tê ewna hemî jî min dabû şirovekirin. Lê bi kurtayî îro mirovekî ku musulman bê ji bo xatirê ku dînê xwe fêhm bike mecbûr e vegerê wan bingehên esasî ku dîn jê tê fêmkirin. Ew bingehên esasî ew in ku Qur'ana pîroz e, ku thabit e, ku sehîh e, şek û şubhet tê de nîne. Di rex wê de sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam ya sehîh, ji ber ku sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam ya ne sehîh jî heye, ya zeîf heye, ya ku bi derewa jî hatiye çêkirin jî heye. Fe mirov tê xwestin ji bo xatirê ku dînê xwe fêm bike, mecbûr e vegerê wa her du bingehên esasî ku Qur'ana pîroz e û hedîs û sunnetên Pêxember eleyhî selatû weselam ya ku thabit e ku sehîh e. Ji bo ku xatirê ku mirovê misilman karibê vegerê van her du bingehê hay esasî muhtacê zimanê erebî ye. Ji bo xatirê ku careke dî vegerê va her du bingehê hane muhtacê ilmê hedîsê ye ji bo xatirê ku hedîsa sehîh û nesehîh, hedîsa dirist û nedirist jevdû derxê. Piştî ku mirov van mesela hemikî nas dike, însan jê tê xwestin vegerê val bingehê esasî. Wextê ku ayeta Qur'ana pîroz dixwênê, wextê ku hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam dixwênê, mecbûr e ji bo xatirê ku karibê wê ayetê pêk bênê, mecbûr e derbasî mekîna eql bike, ji bo xatirê ku fêm bike. Yanî ne mumkin e însanek ayetekê rabê tetbîq bike, ayetekî Qur'ana pîroz, Ne mumkin e ku karibê cih de bixwênê, tetbîq bike, bêyî ku derbasî mekîna eql bibe ji bo xatirê ku fêhm bike. Ha di wê mekîna eqlî fêhmkirina wê de dibê ku ji ber ku fêhmkirin beşerî ye, însanî ye, ne tiştekî ji cem Xwedê thabit e, ji ber vê yekê ha ew fêhmê ha na wê fêhmekî cuda bê. Îro wextê ku Îmamê Şafiî ayetekê dixwênê, Fehmê ku digihî wî na dibê ku ne eynî wî fehmê ku giha Îmamê Henefî. Ew ayeta ku Îmamê Malikî xwend yan ew hedîsa ku Îmamê Malikî xwend û derbasî mekîna aqilê xwe kir li gorî edewatên ku di nav destî wî de ne ku bi zimanê erebî zanê ku hedîsa sehîh û deîf jevdû nas dike ku usûla fiqhê nas dike hinganê dibê ku Îmamê Henbelî were nefsa hedîsî bixwênê Lê fehmekî dî cuda jê derxê. Çima? Ji ber ku ha ew fehmkirin Xwedê Teala ne yek reng daye ji hikmeta Xwedê Teala ji bo xatirê ku ev dînê hana, dînê Îslamê ji bo xatirê ku salih bê ji her zemanekî re û ji bo xatirê ku salih bê ji her mekanekî re ha ji hikmeta Xwedê Teala, ji fedla Xwedê Teala Go fêhmkirina însana beşera mu'mina jevdû cuda ye. Tesewir bike go yanî yek fêhm hebe ji ayeta Qur'ana pîroz re. Yanî tesewir bike go yek fêhm hebe ji hedîsa pêxember re eleyhî selatû weselam wê çiqa musulman ketibe herecê de. Îro ev fêhmê cuda cuda zengîlbûnekê didine civaka îslamî, zengîlbûnekê didine fiqha îslamî, zengîlbûnekê didê mirovê musulman, ew mirovê musulman wextê ku tiştên nû werne pîşiya wî ne, wextê ku diçê welatekî nû, wextê ku pirsgirêkin têne pîşiya wî ne, dibê ku ew pirsgirêka hana çareserkirina wê demê ku li welat bû bi rengekî bû, Wextê ku çû welatekî dî, çû cihekî dî, çû mekanekî dî, ew fehmê cuda cuda çareserkirineke dî tên ne pîşiya wî ne. Di eynê weqt de ulemayê ku ji fiqhê fêm dikin, usûla fiqhê fêm dikin, ji hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam fêm dikin, ji ayetên Qur'ana pîroz û tefsîra wêna fêm dikin, demê ku. Ehdas ne yanî bûyerne nû werne pîşiya civaka musulman dikaribin li gorî mefhûmê qiyasê hukmekî fiqhî ji vî tiştê nû re derxin û evna yanî heta di civaka pêxember de eleyhi selatû weselam de jî hebû. Eshabên pêxember eleyhi selatû weselam di huzûra pêxember de eleyhi selatû weselam aqilê xwe bi kar tanîn. Ez ê wek delîlekî biçûk ênme ziman, me gelek cara jî me ev meseleha gelekî şirove kiriye, lê ez ê delîlekî gelekî biçûk ênme ziman. Di di şerê Xendeqê de Pêxember eleyhi selatû weselam wextê ku ji mesela Xendeqê xilas bûye, berê xwe daye qewmekî cihû ku wana bi edeb bike piştî ku ew soz û peymanên ku li ber gel Pêxember eleyhi selatû weselam kirine ji wan soz û wan peymana vegerane. Pêxember eleyhi selatû weselam ji eshabê xwe re dibêje, La yusalliyenne ehedekumul asre illa fî benî Qureyza. Kes ji we li mêja êvarî, li mêja esrê neke illa li benî Qureyza. Eshabê Pêxember eleyhi selatû weselam bi rê ketin, bi rê de heta ku yanî roj wê çê ava. Eshabê Pêxember eleyhi selatû weselam ketine xîlafê de. Pêxember eleyhi selatû weselam yek gotin gotiye, gotiye kes ji we li mêja esrê neke illa li Benî Qureyza. Qismek sehabîye got meqseda Pêxember eleyhi selatû weselam ew e ku em li mêja esrê nekin illa li Benî Qureyza heta ku roj herê ava, heta ku roj herê ava jî em li mêja esrê nakin. Qismekî dî ji sehabîye got ne meqseda Pêxember eleyhi selatû weselam ev e, meqseda Pêxember eleyhi selatû weselam got hûn xwe bi rê de meşxûl nekin, hûn xwe bi rê de ecele bikin, ji ber wê yekê wextê ku wê xurûba şemsê wê ê, gerek em li mêja xwe bikin berî ku roj herê ava ji ber ku wê wextê li mêjê çê. Ji ber vê yekê grûpa musulman, cemaeta musulman di ehdê pêxember de eleyhi selatû weselam yek gotina pêxember derbasî mekîna eqil kirin, du fehm jê derketin, cemaetekê li mêj kir û cemaetekê li mêj nekir. Heta ku hatine civata pêxember eleyhi selatû weselam pêxember her du qebûl kirin. Ha bi vî rengî tê fêmkirin Çawa mesela fiqhê ev na bi kurtayî min anî ziman, kesê ku dixwazê yanî berfireyiya wê na, ez zan dikim eger Xwedê Teala min şaş nekin hal bîra min bê xeleka çara bû ya pênca bû di bernameyê me yê meha Remezana pîroz de di dîtinek dî de min ev mesela hana baş şirove kiriye. Şêxê min Xwedê ji te razî be înşallah Teala. Bekîr Akincî wela min bersiva te sewala te baş fêm nekir tu sewala xwe dîsa bike. Adil Husên Aktürk dibê diya min Fatma xanima Seydayê Mele Muhammed pir nexweş e şêxê min bipirse bira şêxê min ra bibêjê ji me re dua ke înşallah Teala dibê. Xwedê Teala şefa xêrê jê re bişiyêne înşallah Xwedê Teala sihet û afiyet û selametê bidê wê û bidê her nexweşekî ku li me guhdar dike û li me guhdar nake jî yanî. Ferhad Selocan dibê ji şêxê min bipirse. Mirov Pêxember aleyhi salatu weselam jî di eynê weqt de yanî piştî ku mirov esbabê dinyayê bi kar tênê, piştî ku mirov riya xwe bi textora dixê, piştî ku mirov esbab û wesaîla bi kar tênê, ji ber ku hedîsa Pêxember aleyhi salatu weselam ji me re dibêje dibê i'qil we tewekkel, i'qil we tewekkel yanî bi esbaba bibe, piştî ku te esbab birin mirov vegerê bal hewara xwe, vegerê bal Xwedayê xwe, di rengê hewara ku Pêxember aleyhi selatu weselam ji me re daye xuyakirin ku mirov destê xwe deynê li ser cihê nexweşiyê ya mirov destê xwe deynê li ser wî nexweşê xwe û jê re wê diayê bike Bismîllahî urqîk min kulli şerrin yu'zîk, Bismîllahî urqîk min kulli şerrin yu'zîk. Yan jî bi kurmancî ez bi bi navê Xwedê Teala te diparêzim ji wî tiştê ku te'dêl te dike, ji wî tiştê ku zerer te dike. Belê. Xwedê ji te razî be şêxê min. Bawer ke ew heval di derheqê nimêja Bekir Akincî yanî dibê em di ser kar in hinek caran nimêj li me diçe ku wexta em ferzê nimêjê nikarin bikin em çawa dikarin bikin ewî sewalê kirî. Û Selo Can Ferhad Solo Can jî dibê Seyda ku wexta em destmêj digirin destê me destê pîrekê me dikeve helala me jî destmêja me dişkê naşkê di hinek meseba da dişkê vana serê me nav hev dixe tu dikarî ji me re bibêjî çi? Belê ji biraderê ku ku li mêj li me diçê ev biraderê me yê ezîz hêvîdarim ku ji Xwedayê mezin ku ez û te û cemaet heme Xwedê Teala berê me bidê riya rastiyê ev na guneha Ev na karekî nerdirist e, ev na karekî xirab e. Nabê mirovê musulman li mêja wî na lê herê. Limêj îbadeteke, riknekî esasî ye ji erkanê Îslamê. Tê roja qiyamet ebd jê tê sualkirin şiyar bê yanî fe nabê go li te herê divê tu her tim herîs bê go tu ser limêja xwe çawa tu herîsî go tê kar bikî çawa tu herîsî go tê şêfê xwe patronê xwe tu razî bikê gerek mirovê musulman mirovê mu'min wilo jî herîs bê şiddeta wî nehebê go xwedayê xwe razî bike. Fe tu fetwayê na li cem min nîne, mirovê misilman gerek guh bide li mêja xwe û nabê ku ey kêmasiyê bixê li mêja xwe de. Biraderê dî ê ku sual destmêjê kir, ez zan dikim bi dihê derba me bersiva vê meselê jî daye, lê em ê tikrar bikin ji bo xatirê ku yanî fayde bikeviyê de, serî wî na lev ket bere serî wî na lev nekevê, ev eqwalê fuqehaa ne, yanî ulemaê me gotine, Mezhebê Henefî de û mezhebê Henbelî de destmêj naşkê, di mezhebê Şafiî de destmêj dişkê, di mezhebê Malikî de eger bi nêtekî xirab kete dilê însan de destmêja wîna dişkê, eger nêtekî xirab nekete dilê wî de destmêja wîna neşkest, evna sê qewlê fuqehaa ne, ev her sê jî ne ya Xwedê ne, ev her sê jî îctîhad e û fehmkirina ulemaê me ye, cihê rêzgirtinê ne, cihê îhtîramê ne, tu bi kûjan qewlî jî bikê tu di cihê xilasbûnê de yî, tu parastî, tu di bin şemsiya Îslamê de yî, eger tu ji min sual kê tu dibê kûjan ya got dilê te lê rehet e, ê min dilê min rehet e ya mezhebê Henbelî û mezhebê Henefî ku destmêj naşkê ji ber ku hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam hene ku Pêxember eleyhî selatû weselam destî wî li Aîşe diket û bi rojî yan jî Aîşe maç dikir di Remezanê de bi rojî û diçû pîşiya xelkê limêj dikir. Belê Mela Yûsif. Dilcelîl sewalekî kirî. Selamu aleykum Şêx. Hel yetefun. Walla min xweşik fêm nekir kekê Ebdcelîl Selamu aleykum Şêx هل يطلق مرة من زوجها بعد فقدان زوج وعدم ظهوره بفترة 3 أشهر أو أكثر ولا يكون منه علم مطلقا یانی من خۆشک فێم نەکرد یطلق مرة من زوجها ئەز ڤێنا فێم ناکم یانی کا مەقسەدا تە پێ چییە لێ ئەگەر حوکمێ سوئالێن گۆ بەری نهاج متێ کردن ئەگەر سکاربم ژێ فێم بکەم تشتەکی مخابن di nav civaka me de hatiye belakirin û wextê got têkiliya em bêjin jin û mêratî têkiliya elaqeta cinsî wextê got nabeyna jin û mêr de hatiye fêmkirin di civatê de û zêdeyî şeş heyva eger jin û mêr jevdû dûr ketin ew têkiliya jin û mêratiyê di nabeyna wa de çênebê dibê eva jin hate berdan eger مقصدا سؤالة te ev e ev na mefhûmekî şaş e mefhûmekî xelet e ev gotinekî nedirist e ti mustenedê wê ne di Qur'ana pîroz de ne di hedîsa pêxember de û ne bi qewlekî ji qewlê fuqehaa de jî tê heye mustenedetê wê nîne di nav civaka me de mixabin hatiye belakirin lê tiştekî nerast e eger meqseda te ev bê min bersiv da û eger meqsed ne ew bê ez hêvîdar im tu bi rengekî dî siyaxeta suala xwe bikê em karibin jê fêm bikin. Jin jin bi dûrabûna nabeyna zilam û ji pîreka wî de jin ti carî nayê berdan. Jin tê berdan demê ku zilam bi devê xwe gotinê telaqê bêjê yan binîvsênê yan bi emrê qadî. Kekê Ebas de dua dike ez dikim. Belê Mela Yusuf. Ez ew wer pir ew zû diçin şêxê min. Ez heya pê ra digihînim serî dinêrim ew wî çûye. Selam aleykum ve rahmetullah. Seyîn Murad dibêje çi? Sedem geçen seferinde kabrinde azap var mı? Ölüye kişiye telkin okunur mu? Ev ya dibe min dorek dinê ji we sewal kirî min gotî Seyîd Murad El Beyît. Gotî min dora dinê ji we sewal kirî lê we bersiva min nedayî ez dixwazim ku şêx bersiva min bide min. Sever kabir ezabe dibe ezabê qebrê hey. Li ser miriya telkin tê danînê kişiye telkin okunur. Bazı ilahiyatçılar diyor ki ölen kişinin ruhu direkt göğe dibe hinek ilahiyatçı dibe ku insan wexta mir ruhê wî direkt tere hewa tere esman. Tiştekî ji wî heya ew ê heya mehşerê li wê derê dimîne. Yek deqa, min yek deqa, min te te gelek tişt lev hev xistin, min yek jê fêm nekir. Suala tewqînê dike, suala ezaba qebrê dike, suala reh dike. Sualekê jê bike. Ew wer dibê, ew dibê çi? Xelkê. Dibê çi? Dibê dibê çi? Dibê ezabê qebrê heye ya tune? Eger dibê ezabê qebrê heye Ezabê qebrê heye û bersiva wê tefsîlî di dersa me werê de ye, ji ber ku em gihane wê mantiqê teqrîben wê nuqtê di şirovekirina eqîda îmanê ya Seydayê Ehmedê Xanî ez zan dikim dersa werê de ye. Ezaba qebrê heye, delîla wê heger bi kurtayî jî ez bêjim yanî ayeteke di Qur'ana pîroz de ku Xwedê Teala behsa Fîrewn dike dibê ennaru yu'radûne aleyha guduwen we eşîye ev na di qebrê de ye û we yewmel qiyameti edxilu ale Fîrewne eşeddel ezab ji bilî ku hedîsên sehîhên ku thabit in ji cem pêxember aleyhi selatu weselam ku pêxember îstîaze dikir ji ezabê qebrê ah behweriya te bi hedîsa nayê şixulê te li dev min nîne. Erê zaten ew jî yanî gotina dawiya gotina xwe gotibû îlahiyetçiyê tirka dibê ku wexta merû mir ruhê me re teçi esman tiştek wî qebrê de namîne ji bo wî dibê ezabê qebrê tune wer dibên gelo vana rast dibêjin. Îşê min bi tirka nîne suala xwe şer'î ji min bike îşê min bi tirka nîne ezaba qebrê heye min delîlekî kurtayî ji te re got şirovekirina wênan jî înşeallah di dersa werê ya eqîdê de ji ber ku babet ez naxwazim em tikrar bikin. Mewdû'ê telqînê telqîn nîne. Xwedê xêra te qebûl ke. Lê di hin mezheba de derbas dibe. Kek Saman Xelef yan jî Xelîfe heke xwendina min dirist be yanî Şêx hel te'teqid sehîh el-Buxarî we sehîh Muslim sehîheynî mî'e bil-mî'e dibe ma tu behwermendî ku pirtûka Sehîhê Buxarî û Sehîhê Muslim rast in serê sedî sed. Buxarî û Muslim du alimê gelekî mezin in di civata misilmanan de bi taybet nav ehlê sunet û cemaetê de xudanê qedrê xwe ne, xudanê îhtirama xwe ne, alimne gelekî mezin bûn. Cuhdê ku kirine ku hedîsên Pêxember eleyhî selatu weselam kom kirine û ew hedîsê hana jî ferz kirine, Cuhdekî meşkûr e, cihdekî ku tê spaskirin, lê ji bîr nekin ku cuhdekî beşerî ye. Madem cuhdekî beşerî ye, kemal jê re nîne, mutleqe kemal jê re nîne. Fe Sehîhê Buxarî û Muslim miqdarekî gelekî mezin di rastiyê tê de heye, lê ne ez nikarim bo te bêjim serê 100% hemû rast e, ji ber ku esasen ulemayê hedîsê bi xwe tevlû wêqa îhtirama wan e ji Buxarî û Muslim re, Behsa çend hedîsa dikin ku ev hedîsê hana welew sehhe seneden la yesihhu metnen lê kar û cuhd û xebat û keda ku Îmamê Buxarî û Muslim kirine kedekî bêgoman kedekî cihê spasiyê ye, cihê qedr e lê karekî beşerî ye. Madam karekî beşerî ye mutleqe karê beşerî wê kêmasî tê de hebe ji ber ku ew karê ku kêmasî tê de nîne ew karê ku Xwedê Teala tenê dike. Hayrî Uzer dibê şêxê min ra bibêje bira ji min ra dua ke. Abdurrahman Birîndar jî dibê birê Abdurrahman aslında pirsa vî sewala hanê şêx dabû dîsa jî ez şêx bipirsim. Dibê Resûl sellahu aleyhi we sellem bi xwe qurban şerjê kirî an na? Xwedê Teala jê razî be înşallah biraderê ku daxwaza dua kir Xwedê Teala wî bistirêne înşallah me û we û hemû kesên ku li me guhdar dikin Xwedê Teala hafizê me hemika bê me bistirêne ji qeda û bela û musîbet û nexweşiya înşallah. Bo biraderê me yî dî belê hedîsa sehîh e, Pêxember eleyhî selatû weselam di heca weda'ê de di beran serjêkirine, beranê ewil Pêxember eleyhî selatû weselam jêkiriye, Pêxember gotiye Allahûmme hâzâ an Muhammedin we an âlî Muhammed, gotiye ev na ji qîbelê Muhammed, ji bedêla Muhammed û malbata Muhammed e û beranê di duwa serjêkiriye Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye Allahûmme hâzâ an fuqerâ'il muslimîn, ev na ji bedêla feqîrê musulmana ye. Hedîsa sehîh e. Hevalekî dibêje çi selam aleykum çi Yekê serbest sual dike dibê gelo mirovekî go di welatê penaberiyê bide bê multecî bê dikarê dehiyê li welatê xerîbiyê bigurênê bê goman kekê min kekê serbest mirov dikarê li her cihî dehiyê bigurêne dehiye ne wek salfa Zekata fitrê ye ku gerek ji feqîrê mentîqê re bê. Dehiya dikarê li cihê ku tu lê tu bigurênê û dikarê bişiyênê welatekî dî jî ku tu bibînê ku ihtiyacî lê de heye. Zaten mesela tehiyên ha derbas bû qeda yani xelas. Şefîk Şefîk Agir divê şid Agir Şefîk Agir Agir yani wer bibêjin navî bi Tirkî ji hevekê nayê nayê xwarin. Dibê walla ez bi hecê bawer nakim hikmeta hecê çi ye ma şêx dikare ji min re bibêje çi yanî hikmeta wî çi ye. Lewra ez ku wexta hinek tişta difikirim pê baweriya min nayê ku ew yanî ew gihiştiye hikmeta limêjê Ew gihiştiye hikmeta rojiyê, ew gihiştiye hikmeta zikatê. Eger gihiştibe wana, gerek bigihabe ya hecê jî. Emrê Xwedê Teala ne. Emrê Xwedê Teala wextê ku ji mirovekî misilman re hat, em dibêjin semî'na we ata'na, ji bîlî wê nabêje mirov her îbadetekî ku dike mirov dersa jê digire. Vêce di hecê de gelek hîkmet hene. Yek ji hîkmeta wekî nimûne têkiliya di navbeyna misilmanan de gerek qewîn bibe. Mixabin îro ew têkilî nîne. Yek ji hîkmeta mirov yanî wextê ku li kevrê reş meyze bike. Hedîsa sehîhî ku Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, dibê kevrê reş dibê yaqûtek bû ji yewaqîtê biheştê Xwedê Teala daxistiye ku spî bû wekî mast, Evna reş bûwe bi sebebê gunhê îbade. Yek ji hîkmetê wêna ew e ku mirovê misilman li xwe meyze bike, eger ez nikaribim careke dî kevrê reş vegeribênim spîbûna wêna, mutleqa di dilê min de jî parçek heye reş bûwe netîca gunhê ku ez dikim. Ji ber ku hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam ji me re dibêje, dibê ew mirovê misilman her carekê ku guneha dike, dibê di dilî wî de nuqtekî reş çêdibê. Fe eger ez nikarim wî kevrê reş spîbûna wî lê vegerênim, mirov dikarê di riya tewbekî rast de mirov di wê em bêjin spîbûna dilê xwe vegerênê. Fe hîkmet gelek in yanî. Ka kujen hîkmeta ku neketiye serê wî de bere ji me re bêjê belkî em karibin em li gel wî bin ew hîkmet belkî nekeve serê me de jî yanî ez nizanim. Belkî ew zan dike ku kerametê me hene ku ez ya dêjî wî de nas dikim welle nînin. Şêxê min bi rastî jî bi ez dikarim ji te re bibêjim bi seda însan sadece dibêje şêxê me re bibêje selav û hurmetê me jê re bibê û bila ji me re dua ke. Wa aleykum selam wa rahmetullahi wa berekatuh. Xwedê Teala ji we razî be inşallah. Xwedê Teala we bistrêne. Mehmet Nûrî Gur, Wele min te fêm nekir birê tu dixwazi bibêjî çi, eger tu bikaribi dîsa binivîsîne ez ê em bersiva te ji Şêx Sewal bike em ê bersiva te bidin înşallah teala. Şewa xweş be şêxê me. Ez kî dinêrim ku sadece wele ji dibê şêxê min re bibê hêviya dawa dikim. Ez wekî dinê te re tişt nevêjim şêxê min. Xwedê Teala me bistrêne înşallah. Xwedê Teala Yani tedî Em hevalê dibê ji çi? Nexweşîka mezin de ne jî. Sebrî Sebrî dibê çi Sebrî? Xwedê min fêm nekir xweşîk yani sual hel hicab haram ve iza haram teyib lêş bi meselet xenayim yufid hicab. Ez ne xinayîm nas dikim û ez ne jê fêm dikim rastî. Ez wêna nas nakim. Lêkin hîcab Pêxember eleyhi selatu weselam hedîtha sehîh e. Pêxember eleyhi selatu weselam dibêje men teelleqa temîmeten fela etemmallahu leh. Ewa dîye û gotina dî rastî min fêm nekir çi ye esasen. Dibê ku yanî gotin her herêmekî me kurdî carna navê tiştina lê dikê yanî ji min re zehmet tê wek salfa heftiya çû me ji kekê Mela Yûsif me me gotina buraqê me fêm kir ku ew jî meqsed jê qurban e yanî bi bi li aliyê li aliyê Vartoyê yanî fe dibê ku aliyê Serhedê em bibê Serhed aliyê Serhede tamam Tamam fe dibê ku carna gotina li gorî kulturê xwe yanî herêmê xwe bi kar tênin ez nizanim ez qamişlokî me aşîtî me elîkî me yanî divê hûn karibin li gorî wê ne hay ji me hebin. Şêxê Mustafa Qaraslan dibê dibê kama însanekî nimêj neke û qurbanê jî şerjêke qurbanê bide gelo dibê meriv wî re dikare bibêje çi? Xwedî wî hedayet ke mirov nesîhetê lê bike ku gerek limêj bike ji ber ku limêj rikneke ji erkanê Îslamê, limêj tiştekî herî giring e. Hedîsa sehîh Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, El ehdu lezî beynena we beynehum terkus sela, ew nîşan, ew sembol, ew elameta nabeyna mirovê misilman û mirovekî ne misilman. Limêj e. Hedîsekê dî de Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Es-selatû îmadû'd-dîn, stûnê Îslamê limêj e. Ya ku roja qiyametê yekem emelê ku însanê misilman jê tê sualkirin limêj e. Fe mirovekî ku yanî limêja nake û dehiyet dike, em jê re dua bikin ku Xwedê Teala wî hîdayet bike û eger hûn wî nas dikin, dostê we ye, ji malbata we ye, hûn şîretekî bi husna, şîretekî bi dostanî, şîretekî bi mehebet, şîretekî şêrîn, şîretekî ku hûn karibin bikevine dilê wî de, ne şîretekî ku hûn bihêlin ku dehiyê jî nedê. Ew Şefîq Agir dîsa dipirse dibê. Ber ku hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam heye dibê înne minkum muneffirîn hin ji we hene dilxelandinê bi xelkê re çêdikin. Fe mirov gerek hişyar be ji vê mesela here. Ew dîsa dîsa nivîsandiya wê hevalê bo hecê dibê şêx ji min re bibe yanî fayda wî ji min re ji însana re çi ye yanî fayda hecê ji însana re çi ye dibê ez fayda wî fêm nakim. Fayda wêna fayda wêna eger dikaribê fêm bikê çima diçê hecê wextê ku tu bigihê wê qerara xwe wê qenaeta hana ku tu bizanibê ku tu kole yî. Ha ew fayda herî mezin e. Ji ber ku mirov terka mala xwe dike, terka malbata xwe dike, terka dost û hevalê xwe dike, di rêkê diezibê, meşeqetekê dike, pera serf dike, wê qa meselê hemikî dike ji bo talî xweşik xwe nas bike, qîmetê xwe li vê dinyayê ku kole ye, koleyê Xwedê Teala ye. Ev mekaneta herî mezin e. Eger tu gihayî wê ne, ev merhela ubûdiyetê de ye. Yanî Pêxember eleyhîsselatu weselam yanî wextê ku muxataba pêxemberê xwe kiriye, muxatabayî bi koletiyê kiriye, ebd, ebdîtiya te ji Xwedê Teala re ew ew meqamê herî bilind e ku tu bigihê de. Feca eger tu tu fêm bikê ji hecê tu wê meselê xweşik fêm bikê, yanî tu tu gihayî armancê xwe. Halil Akon dibêje ez şofêr eger tu diçê hecê wek xelk diçê, eger tu diçê hecê wek ku xelk diçê ji xwe re nava çê dikê ji bo xatirê navê wî bê hecî filan kes, yan jî ji bo xatirê got herê bê wele gunhê ku min kirine ez hemika xîş bikim û ez werim ji nûv re dest pê bikim, yan jî eger tu kêr bûyî tu vegerê wekî mîna şefrê, Allah wekîlek te ti fayde ji heca xwe nekiriye, ew qa perê te çûne ber telef. Halîl Akan dibê ez şofêr im, ji şêx re bibê nimêja kin yanê bi çi awayê ji yanê ez şofêriyê dikim her dem, nimêja kin bi çawa nimêja xwe çawa dikarim kin bikim, bi çi awayê çê bikim? Şofêrtiya wî ne şofêrtiya wî ne eger dimnê beled de bê, eger dimnê bajarî wî de bê ne ti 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 kurdbûna limêjê jê re nîne. Lê eger şofêrtiya wî ne dervê bajarî wî de ye û mesafeta ku tajonê li gorî Şafiiya 85 e li gorî Henefiya 120 e ferq nake yanî 120 û 85 birayê hev in ne gelkî ji hev dûr in îro bi seyarê mirov dikare bêje 120 jî eger riya ku ti tajonê zêdeyî 120 da ye ji wextê ku tu ji hidûdê bajarê xwe ji hidûdê gundê xwe derdikevê hinganê dikare li mêja çarî bike do. Ömer Özcan dibê ji şêxê min bipirse ku ez dikanekî yanî dikana min hebe ku ya sûreta be ya resma be. Gelo wê resma meriv sûretê dikanê resma çêke an jî resma tê de bide çêkirin an jî bide bifirotan ew gunekî ti di wî de heye meriv dibe xwediyê gunekar. Yani ev nav meselekî gelekî nîqaş pê hate kirin nav ulemayê musulmana de destpêka ku ev yani cîhazê fotografê çêbûn yani ev berî em bêjin 80 salî 70 salî gelekî ev nîqaşa hana di nav civata musulmana de çêbû ji ber ku hedîsekî pêxember aleyhi salatu weselam heye behsa musawirîna dike xulasa ku ulemayê me gihanê de ku ev hedîsa hana ne behsa vê sohbetê dike behsa wan meselên tîmsala dike yani heykela dike fe mesela ku tu dibêjê tiştek pê ve nîne yanî madam di şurûtê yanî şer'î de ne tiştekî heramî têkel nabe dirist e ti pirsgirêka wê niya nîne. Ema eger gênc e û em bêjin yanî ez bidime xuyakirin meselekî xelwekî nedirist çêbibe û bê sûreta bigirim ew kete heramîkî dî de yanî ew mes sohbeteke dî ez behs nakim. Ebdurehman Birîndar dîsa dipirse, dibê ji şêxê min bipirse, şertê Îslamê pênc in, di nav van pênca de çima îqra bîsmî tune, yanî bixwîne, xwendin tune, çima şertê yekemîn ew nine, lewra Îslam boy fêmkirinê bê se, yanî şertê yekemîn çima xwendin nine dibê. Şertê Îslamê çi ne? Dibê şertê Îslamê wexta pênc bin, sewm û selat, hec û zekat, kelîmê şehadat. Çima dibê yê wî gere îqrar, yana ya yekemîn çima îqra neba gere, yanî xwendin neba. Kê got kê got îqra nîne? Û kê got iqra tenê jî heye yanî çima weke gerek weke wî bê gerek iqra tenê em derbas bikin. Erkanê Îslamê, stûnê Îslamê ê ku bingeha Îslamê li ser tê avakirin pênc in. Ha ev pêncê hana ne mena wê na ev tenê ne başqe jî stûnê di rex wê de nînin. Şehadeta Ella îlahe îllallah û enne Muhammedun Resulullah stûnek e. Limêj stûnek e. Rojîgirtin stûnek e. Hec stûnek e. Zekat stûnek e. Xwendin û fêrkirin stûnek e. Biratî stûnek e. Wekhevî stûnek e. Edalet stûnek e. Aşîtî stûnek e. Îttîba'a te ji Pêxember re eleyhî selatû weselam stûnek e. Limêja cemaetê stûnek e. Hemî jî delîlê wê hene. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, La yu'minu ehadukum heta yekûne hewahu tebe'en lîma ci'tu bihî. Îmana yekî ji we tam nabê, kamil nabê, heta ku daxwazî wî ne li gorî sunneta min bin. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, La yu'minu ehadukum heta yuhibbe li exîhî ma yuhibbu li nefsihî. Îmana yekî ji we timam nabê, heta ew qenciya ku tu ji xwe re hez dikê, ku tu ji birayê xwe re jî hez bikê. Ev hemî bingeh in, ev hemî stûn in ji Îslamê re. Lê ew stûnê zahirî ê ku heykelê Îslamê pê tê çêkirin ew pênc in. Ne mena wê ne ku ew ê dî ne lazim in. Yanî mirovekî mirovekî ku li mêja bike, rojî bigire, hec bike, zikat bike lê daxwazî wî ne ne li gorî daxwazê pêxember in. Çi qîmeta li mêjê ma? Mirovekî golmêj bike, rojî bigire, hec bike, zikat bide, lê lê te'dê li xelkê bike, ew xêra ku ji xwe re dixwazê ji xelkê re naxwazê. Çi fayda wê qa îmanê ma wê qa li mêjê ma ye? Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku jê re gotine ya Resûlê Xwedê filan kesê wefat kiriye. Jinekî pîrekî musulman bû li civata pêxember li Medînê bû. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye di agirê cehnemê de ye. Hene ecêmayî, ya Resûlê Xwedê çawa di agirê cehnemê de ye? Jinekî li mêşker bû, jinekî rojîker bû, jinekî şehdet danî, jinekî zikata xwe danî. Pêxember eleyhî selatû weselam got, Kanet tu'zî cîraneha, te'de li cîranê xwe dikir. Demek ji bo xatirê ku mirov fêm bike stûnê Îslamê ne hema ev pênc cêhan e yanî. Belê. Xwedê ji te razî bike. Ebû Hesan Bekir dibêje. كم هي مدة صلاة السفر وأحيانا مقصر في صلاتي طبعا أنا أعمل في الحادة طبعا قليل جدا في الحادة بركي حدادة بيد هسندة يعني مدة صلاة السفر يعني جهة يعني نقاشك يا كاتش مقصدات بي مدتها قصري مسافة القصر لجم شافعية هشتي وبينجل جم حنفية صدو بيستا يعني كيلومتر ئەگەر ئەڤ بێ مەقسەدا تە پێ ئەگەر مەقسەدا تە چەند رۆژ مرۆڤ سەفەرێ دکێ یانی ئەو ژی جهێ خیلافێ نابەینا عولەماء دە کا گەلۆ نێتا ئیقامەتێ هەیە یان نینە یانی یا گۆ بێهتر تێ خویا کرن مەذهەبێ حەنبەلیە گۆ پچەکی ولۆ مودەتا وێنا درێژە بەلێ. Kaymazlar Servet. Suala bera واضح بی وەس کاربم فێم بکم ژێ باعتبار یعنی ئەکتەر من تشت ژێ تێ فێم کرن. Belê, Kaymazlar dibêje çi Serhat û tevî hevalek din ê heyî Ferhat Selocan dibêje em şêx hurmetê xwe dişînin, em bi rastî jî yanî xisûsê jê dawa dixwazin. Xwedê jê razî be înşallah Xwedê Teala wî bistrêne Xwedê Teala tewfîqa wî bide înşallah Xwedê Teala hifza wî û cemaetê hemikî bike û dost û hevalên ku li me guhdar dikin ji qeda û bela û musîbet û nexweşiya înşallah Xwedê Teala zarokê we emrê we ji war dirêj bike înşallah. Ew Abdurrahman Kaya hevalek din ê jî pirsî. Abdurrahman Kaya dibê ez li Îzmîrê dijîm, dibê me lê vê dera geh Henîfî ne û em jî Şafiî ne. Gelo dibê em ji hevdu jî fêm nakin yanê em çawa dikin? Ev ya şêx dikare ji me re bibêje çi? Ti pirsgirêka wî nîne. Seydayê got jê sual dike eger Henefî bê jî dikarê bidê dûv û eger Malikî bê jî dikarê bidê dûv û eger Henbelî bê jî dikarê bidê dûv û ji xwe got Şafiî bê jî tê dê dûv. Ti ferqa wana cem me nîne, Şafiî, Henefî, Malikî, Henbelî hemi e'immê me ne, hemi meşayixê me ne, hemi sadatê me ne, hemi cihê îhtiramê ne, em îhtirama hemika dikin. Tu ji kîjan weke wa kîjana bikî, tu di hindir wê civaka misilmana de yî, tu derneketiye. Hevalê dinê jî dibê dibê di camiyê de dibê her dem dibê behsa siyasetê tê kirin, behsa ewa tê kirin yanê partiya tê kirin em jî diçin wê derê nimêj dikin ku di camiya de tiştê aha ku wexta bê gotin meriv jî nimêj bike gelo çiqas siyasetê de nebê ti qeymetê wê camiyê nîne. Camiya ku siyaset tê de nebe ti qîmetê wê camiyê nîne. Em henekê xwe bi xwe nekin. Mane camî ez dixwazim herim li camiyê guhdar bikim ji bo xatirê ku ew pirsgirêkê ku têne pîşiya civatê ji bo xatirê ku karibin li ê îmam li ê xetdar bikim ew pirsgirêkê ku rojane civaka min dikeviyê de ku em lê guhdar bikin em nesîhetekê ha ew pirsgirêk siyaset e yanî tu dixwazî siyasetê bi rengekî dî me bidê fêmkirin fe ev siyaset e. Tên ku hûn bêjin gerek di camiya de siyaset nebe, rastî piçekî ez vê fêm nakim. Yanî ez dehnê xwe dimê de hûn bi xwe jî qebûl nakin. Ha ku em kûr herin hûn bi xwe jî qebûl nakin. Ha siyaseta ku kêfa te jêr nayê ê ew baş qê ye, xeyrî te kêfa wî jî jêr tê yanî. Fe ez nikarim wêna bênme ziman ji ber ku ewna yanî bingeh jê re nîne. Ez karim vê bênim malakî, şêxekî, îmamekî ku camiyê minberê, mihrabê, bi kar bênê ji bo xatirê fitnê lê guhdar nekin. Ji bo xatirê go nebaşiyê, nebiratiyê bixê nav civaka musulmana de lê guhdar nekin. Ema siyaset, wela siyaset de em behsa parçe nan jî bikin siyaset ema. Em hinek hevala ra spasiyê xwe bi rastî jî bişînin çimkî mesajê êpê dirêj jî nivîsandinin û her car hinek yanê pir xweş jî nivîsandinin û bi dibê dilê te eqa temîz û xweş loma gotinê te jî xweş e dibê Xwedê ji te razî be dibê em yanî bi deha mesajê ha hene. Bi deha mesajê aha henin. Xwedê ji we razî be inşallah. Hêvîdarim ku Xwedê Teala yanî me me roş neke yanî inşallah Xwedê Teala me wecih spî bike. Burhanettin Duman dibê dibê seyda ku însanekî miribe perî wî hebe. Meriv wî perî wî çawa dikare di xêra wî bide bi çi awayî dikare di ew bike. Xwedê Teala bereketê bixê de Xwedê Teala bereketê bixê wan pera de me qey weresa wî nîne qey zaro kesî wî nîne yanî bêxwedî ye. Eger bê xwedî be ez hema. Ez xwedî wî me bişî ji min re bişînim. Xwedê ji te razî be inşallah. Dibê yani normal ez nizanim meqseda biraderê min çi ye. Yani ez nizanim meqseda wî na pê çi ye bes yani normal werese heye yani zarokî wî hene pîreka wî heye bavî wî heye diya wî heye mutleqa weresek heye. Fî hal go werese nebê Yanî eger hûn xudanê teserûfê nevêce, mirov vêce wî çaxê dikarê bêje ka em jê re sedeqekî cariye bikin, vê alîkariyê bi xelkê re bikin. Bes ev na îcraekî qanûnî ye, dibê ku heqê we nebe hûn dest bidine vê mesela hana. Yanî ev karê em jê re dibêjin zimanê erebî de jê dibêjin wesî, ew kesê ku yanî dibê wekîl ser wî malî wextê ku werese nebê. Xalîben di van sistemê nû de, dewletê nû de dewlet destê xwe dideynê ser. Fe ne ti karê û ne digihê min jî yanî. Nizanim ka meqseda te pê çi ye. Eger meqseda te pê got xwedî nebê. Ema eger meqseda te pê jî em çi xêrekê jê re bikin ev sohbeteke dî ye yanî. Ew xêra ku hûn bikin jî yanî girêdayî ye bi razîbûna weresê. Eger werese nerazî bin hûn nikarin dest bidine wan pera û hûn xêra jê re pê bikin ji ê mirî re bê razîbûn bê îtîfaqa bi weresê re. Belê. Dibê Bekir Qaymaz dibê ji Şêx bipirse roa cum'eyê bi gorayê mezhebê Şafiya çer tê kirinê lê çend heme hevalê din ê ez wan sewalê wan gişta ji te bipirsim tu kurtayî kurtayî bibêjê. Ya li mêjê fêm nekir ya li mêja înê min fêm nekir. Yani nimêja înê bi gorayê Şafiya bi çawayê tê kirinê û Hevalek dibê dibê ji şêx bipirse ji şêx bipirse musulmanekî pir guna bike ew dibe kafir ya nabe û kafir yanî însanê bê gune merû dikare ji wan re bibe kafir ya na. Însanek hevalek dinê ji dipirse dibê Îsmet Levent dibê yekî gotiye min Xwedê xew dadiye gelo tiştê aha çawa çêdibe merû çawa dikare Xwedê bibîne evana çi nin yanî merû şêx dikare ji me re hebekê ew ê agadarî bidime. Belê biraderê got Wextê me jî pir tune şêxê min eştera wî jî bibêjim bû away. Çawa? Min got wextê me jî pir tune naxwazim wextê te jî bigirim. Ama me wa me derbas jî kir wextê xwe me pirsa va bersiva va her sê pirsa bidin û em ê darin. Belê Mela Yusuf biratê got sual kir got mesela li mêja înê li gorî mezhebê Şafiî ji xwe şiklê li mêjê marûf e tiştek jêr nabê di di rik'etê normal in. Û berî wêna du xutbe hene yanî ew di camiya de tê kirin. Li gorî mezhebê Şafiî gerek 40 însan bin, ne kêmî çilî çênabin. Gerek ew bajarê ha jî jê re tê gotin Misir. Misir meqsed jê ew e ino bajarekî ku mehkeme tê de hebe, bajarekî ku daîrê hikûmetê lê hebin. Yanî li gorî mezhebê Şafiî li gunda li mêja înê nabe, li gunda nabe ev mesela hane. Divê qadî hebe, divê mehkeme hebe, divê polîs hebe, yanî îdara dewletê divê lê hebe li gorî mezhebê Şafiî ye. Bi kurtayî taban ez tên me ziman tefasîlê wê ne baş qene. Suala di duwa biraderê ku pirsyar dike însanekî musulman çiqa guneha bike jê re nayê gotin kafir. Eqîda ehlê sunnet û cemaetê mirovê musulman bi guneha nabê kafir. Bi guneha dibê fasiq, bi guneha navî wî mucrim e, bi guneha navî wî gunehkar e, bi guneha navî wî na fasiq e, lê mesela kufrê Kufr girêdayî ye bi meselê îmanê ve. Heta dibê ku ev însanê hana gunehekî bike, ew gunehê hana musteheqê kuştinê ye jî, tev li wê kuştina ha jî jê re nayê gotin kafir. Fe meselê kufrê evna fîkrekî di zemanê berê de Li cem firqekî musulmana hebû ji wan re dihate gotin El-Xewaric, eqîda wana tekfîra mirovê musulman bi kebair e, yanî mirovekî musulman eger Iraq vexwar be evna xelas bû kafir û tobe jê re nîne, mirovekî musulman zina kir evna bû kafir û tobe jê re nîne. Fe lakin mezhebê ehlê sunnet û cemaetê ev însanê hana gunehekî dike û gunehekî gelekî mezin e û kebîrek e, lê ev kebîra hana jî Îmanê li ser wî na narakê, wî naxê kufrê de, ji xwe got tobe jî kir, Xwedê Teala toba wî qebûl bike înşallah. Pirsa sisiya wî ya dawî Şêxê me sewalek din îşte bikin tu wî pê re bibêje heçekî ava hevalê ava du dor dipirse Saîd Dündar dibê şêxê min wallah ez va nêzîkî 10 sal im narim nimêja cim'ê lewra nifir li me dikin Ew şeherê tê de dimînin. Yanî tiştê ew dibêjin û ez diçim wê derê sadece destê xwe bela dikir ser me de sadece afata tîne tê. Ji bo wî jî ez narim mala xwe de nimêj dikim. Ka şêx ji min re bibêje çi? Belê. Biraderê got ku dibêje ez Xwedê di xew de dibînim, te di Xwedê di xew de dît, ti mana wê xewnê nîne û xwe nexe wan xeyalata de û evna ne ti xewn e û Xwedê Xwedê Teala nayê dîtin yanî fe Te çawa Xwedê Teala dît yanî Xwedê çawa bû yanî? Tu çi rengê got bêjê jî ez ê ji te re bêjim ne dirist e leyse kemîthlîhî şey ve huve semî'ul elîm. Fe xwe nexe wê çîroka ha de Xwedê Teala tewfîqa te bidê xwe bi xewna ve gelkî meşgûl jî neke qismek hazirî jî dibê me Xwedê dîtiye yanî. Fe xwe nexe wan xeyalata de û Xwedê nayê xewna însan yanî Xwedê dikarê mesacekê ji te re bişkênê di xew de ema Xwedê Teala xweşayî te bikê fe kerem keka Xwedê çawa bû di rengê gotbêjê zê bêj me te ne weke te ye la tudrikuhul ebsar ji bo xatirê ku ev mesele hana mehsûm bê dikaribê xwe jê xilas bikê. Suala talî Mela Yûsif û em pê darin yanî Ez dixwazim ku ji min bê fêmkirin. Yanî gelek cara ez bi rengekî yanî ji min tê fêmkirin ku ez bi esebî bersiv didim lê ez bi xwe ne esebî me, ez bi xwe normal ê ku min nas dikin zanin ku uslûbê min bi vî rengî ye. Pismam, yanî me berî niha me piştgirtiya miletê xwe dikir. Û behweriya we ji Xwedê bê jî em jî ne li gel wî melayî ne, em jî ne li gel wê camiyê ne, em jî ne li gel wê xutbê ne, em jî ne li gel wê mênbera tirkan e, ewa ku mirov di çiyê de em yanî hiskirina nifira dikin. Lê ji bedêla ku miletê me vê ce ji wir derkevê, men'a xwe ji wê camiyê bikê, herê ji xwe re camiye ava bikê, ji xwe re tişta hazir bikê, miletê me tirka li mêjê kir. Fepismam ev gotinekî ne di cihê xwe de ye. Gotinekî ne rast e. Li mêja înê li malê li mêjekî betal e û tê gunehkarî. Bere ez ya rast te re bêjim, bere em henekê xwe bi hev nekin. Ah, tu naxwazê herê camiya tirka, tu naxwazê li cemaetê Erdogan guhdar bikê, tu naxwazê li nifrînê tirka guhdar bikê, ez jî li gel te me. Neçe li camiyê tirka guhdar neke, lê here destê xwe bixe destê birayê xwe de, Camiya xwe ava bikin. Here destê xwe bixe destê birayê xwe de lokalekê kirê bikin bi hev re li mêş bikin. Tu û birayê xwe herne cehda de di cehda de bi hev re li mêş bikin. Ema wela el tirka guhdar nakim û ez nakim jî camiya ava nakim û ez ê li mal rûnim li mêja te li malê. Betal e û berem henekê xwe bi hev nekin. Gelek spas Mela Yusuf. Wey xwedî mala te kamal ku wela şêx me ev ya evî mesaja te ez dibim qey têra hemû tiştê hebû. Şêx wela ê pê sewal henin gelî birayê ezîz hevalê bi rûmet. Hûn çawa dizanin em daxwaza lêborînê dikin yanî birader ez dikim Mela Yusuf wê uzr bidne me ez hêvîdarim ku uzr bidne me ez daxwaza lêborînê dikim yanî mutleqa yanî em sêrib saet yanî jî saetek yanî mirov zehmet e karibê bersiva hemû pirsa jî bidê ez bi xwe xwe jî ji min tê kirin gelek cara dost û heval dibê te ecele jî bersiv dê ya ez bi ecele jî bersiv didim ez nagihim û hemû pirsê we em bersiv didin lê ez hêvîdarim ku win tefehum bikin yanî win ji me qebûl bikin kêmasiya ku em dikevinê de wê gelekî zehmet e ku em karibin pirsa hemikî bersiv bidin yanî em rûnin bi saeta xilas nabe lê vî miqdarî gerek hûn ji birayê xwe qebûl bikin û hêvîdarim Xwedayê mezin ku yanî hindik û berdewamî înşeallah wê bi xêr tê de hebe. İnşallah Teala gelî birayê ezîz hevalê bi rûmet wellahî ez dinêrim ne bi sedan in yanî bi hezara mesaj weşandin in û em jî însan in em ancak di nav re nav re dikarin bixwînin ku qasê me xwand me eqas şêx sewal kir Xwedê jî wê wî razî bi qasî wî zanîbû jî wî eqwa em fêr kirin. Yanî eger kêmasîkî me hebû jî em lêborînê xwe dixwazin. Heya dorekî din em ji we re dibên bimînin bi xweşiyê de Xwedê ji we razî bê û şêxê min em ji te re dibên Xwedê îmana te kamil ki te wextê xwe veqetand xisûsî te ev bersivê me te sewalê me bersiv da Xwedê îmana te kamil ki Xwedê ji te razî bi ji me re jî û ji heval bi seda însana Bi seda însana xisûsen ji te dua dixwestin û xisûsî. Xwedê ji we razî bê înşallah. Xwedê Teala ji we razî bê. Xwedê Teala wa bistrênê. Xwedê Teala tewfîqa hemika bidê înşallah. Xwedê Teala wa dûrî musîbet û pirsgirêk û bela û nexweşiya bike. Tê me çavê we hemika. Xwedê gel we bê înşallah. Fî emanillah. Xwedê ji te razî be ser çava gelî birayê ezîz. Esselamu aleykum we rehmetullah we berekatuh. Heya dorekî din bimînin bi xweşiyê de. Selamu aleykum.